نها گاوا عیسال بیت الحام جهستان دروجن قرالتیا هردوز دولدی هوایا ستێرکناس ڕۆژهڵات هاتن ئۆرشەلیمێ و بگوتنا کا قرالێ جهودا یەک و بوویە لە کو دەرەیە ji ber me li Rojhilatê stêrka wî dît û ji bo em perhestinê ji wî re bikin hatine. Gava goqiran here dost ev tişt bihîst ew lerizî û hemû Orşelîm fêre lerizî. Wî hemû sirokên kahînan û alimên zagonê yên gel civan bin û ji wan pirsî ka divê Mesîh li ku derê biwelbê. Wan ji wî re got li Beytulhamê Cihistanê ji ber got binavgîniya peyxember Musa hatine nivîsandin û tu yê Beytulhamê li warê Cihistanê tu di nava sirokên Cihistanê de tu carî neyê got herî biçûkî ji ber got serokê gelê min yê got İsraîlê bajo dê ji te ve derkeve. Wê demê Herodos bi dizîka bankê Stêrknasa kir û wexta xuyabûna Stêrkê ji wan tam hîn bû û wî wan şand Beytulhamê ji wan re got herin barkêşîrê kulînê li her tiştê got di derheqê zarokê de yana bikin. Dema got hûn wî bibînin bigihînin min û ez jî bê û jêra secdê bikim. Gava wana tişt ji qiral bihîst çûn û hevaya ew stêrka got li Rojhilatê dîtibûn di pêşiya wan de diçû. Hate ser wî cihê got zarok lê bûye û sekinî. Gava wan ew stêrk dîtin û di çişayiyeka zehf mezin dilxweş bûn û çûn hundir û zarok tevî diya wî Meryemê dîtin. Li ber wî ketin ser rûdê xwe û ji wî re secde kirin. Xizinên xwe vekirin, zêr, bixwe, rûnên dilxweş û diyarî danibûn. û ji ber got di xewna xwe de ji bona vegerandina cem Herodos hatin înkazkirin ji rêkê dîn re vegeriyan welatê xwe. Gava got Stêrknas ji vir çû miryaketê Xudan di xewê de ji Usûl re xuya bû û got raba û diya zarokê û diya wî bigire û bire li here Misrê û li vir bimîne. Heta got ez ji te re bêjim ji ber got Herodos li zarokê digerê ku wî kujî. û siv jî rabû zarok dayîka wî gir û bi şev çû Misrê û heta mirina Herodos ew li vir man. Aya wisa bû ku ew gotina Xudan bi navkîniya pêxember hatin wî gotin bête cih. Min ji Misrê bankî lawê xwe kir. Gava Herodos dît ku ji aliyê Stêrknasan ve hatiya xapandin zehf hês bû û li Beytulhamê û li hundirê hemû sînorên wê de gor dema got penc Stêrknasan ve hîn bûyin. Hemû zarokên law yên du salî û jê biçûktirin da kuştin. Wî awayî gotina got navbîniya Yeremiya pêxember ve hatin gotin hate cem. Ji ramayê vedên gelek hat bihîstin. Girî û şîna girîn li rihil ji bona zarokên xwe digirîn. Naxwaze bê xemrevînî kirin ji ber ku êdî ew tune ne. Gava Herodos mir û miryaketê Xudan li Misrê di xewnê de ji Usûl re xuya bû û got raba zarokê û diya wî bigire û here welatê İsraîlê. Ji ber yên gulkuştina zarok digeriyan ew bir û siv rabû lawik û diya wî gir û vegeriya welatê İsraîlê. Lêbelê
گاواوی بهیست بۆ ئاخیلۆیە نیشوونە بابێ خوا هەرەگۆز لەسەر کوستانێ بوویە بڕار قورسیە بۆ بەگەری ورد و خەونێ دەهاتە ئینکاسکردن ئەو بەکشیە هەرەما جەلیلێ و ئەو چوون باژارێکی بۆ ژێرە دەبێژن مەسرە وەکوسا بوو ئەو گۆتنا نابینیە پێخەمبەرە هاتیە گۆتن بێتە جە یا بۆ دبێژێ تێژوەرەیە نسرەتی بێژن مەتا دەدۆن سلااو ڕێز